Meskenî cem bav û kalanê xwe. Mirên xweş e tev dost û pismamê xwe. Mirên xweş e tev dost û pismamê xwe. Rabe lawom xwe kar ke lê çûndînî Ji welat şîrîntir tîne lê dînî Bav û kalê me çûn hefa mêrînî Rabe lawom demerên welatê xwe. Welatê bam Bukalan zehf şêrîn e. Lê çi bikim ku destê min û te nîne. Ev dilê me tev bi kul û birîn e. Rabe lawo demerên welatê xwe. Hey lê lê wayê gidî bilbilom Wê bayê lê xîsêlîn tev xera kiro Perîşan o disêwî yo mihaciro Di hisreta hêlîna keviro Hey lê wayê gidî bilbilo Wê bayê lê xisêlîn tev xera kiro Perîşan o disêwî yo mihaciro Di hisreta hêlîna keviro. Bulbulê reben guneyê nalîlîne Xema şalûla ji xwe re xweş dixwîne Der derdê bilbil ne qefesa zêrîne Meqseda wê welatê xwe bivîne Ey lê wayê gidî bilbilo Wê bayê lê xist hêlîn tev xira kiro Perîşan û disêwî yo mihaciro Tev hisreta hêlîna keviro. Heyla lê wayê bilbilo ax û ax Tu çima wisa mayî bê dar û şax Tu rebeyî tu guneyî tu sêwî Sitara te tune tu bêcî Ey lê wayê gidî bilbilo Wê bayê lê xist hêlîn te fera kiro Perîşan û disêwî û mihaciro Tu bi hesreta hêlîna keviro. Bedewî tu nazikî Leyla Leyla Keça Kurda çiqa rindî Leyla Leyla Tu bedewî tu nazikî Leyla Leyla Keça Kurda çiqa rindî Leyla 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 biharem dilê min zare zarem Leyla Leyla biharem dilê min zare zarem Leyla Leyla êvare el hêviya te me dewere Leyla Leyla bihare dilê min zare zare Leyla Leyla bihare hêviya te me dewere Leyla Leyla bihare dilê min zare zare. Tu kulîlka çiyayê Kurda Leyla Leyla Tu dermanê dilê xorta Leyla Leyla Tu kulîlka çiyayê Kurda Leyla Leyla Tu dermanê dilê xorta Leyla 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 biharem dilê min zare zarem Leyla Leyla biharem dilê min zare zare Leyla Leyla êvare li hêviya te me dewere Leyla Leyla bihare dilê min zare zare Leyla Leyla êvare li hêviya te me dewere Leyla Leyla bihare dilê min zare zare. Roj baş, silavê Xwedê li sora be. Min beriya we kiriye. Ez hêvî dikim hûn giş kêfxweş bin û tenduristiya we û rewşa we aborî û a civakî giş gelek gelek baş bin. Evaya meriv nikare bêje yanî stranek wela min xwest ji war feslekê feslekê ê rehmetî Aram Dikran lêxim yanî stranek dos ez ê çi karibim bêjim ez dixwazim zû dixwest û min zû tiştan bêjim yanî ji bo me hema jî ji vir dest pê bikim bi rastî wextê meriv dibêje qamişloka evînê Yani wek mesela lewha tablo yani lewhak ji ey ey destê fenan ê got tu çi jê rakim ma te tişk jê kêm. Êm ji bo min şexsiyan eva hestê min a yani ez mutekidim geleken nemir mutefiqin bes eva ê min e hûn qebûl dikin ser sera ser çavan hûn qebûl nekin jî dîs ser sera ser çavan. Êm ji bo min yani qamişloka evîne bê ku Aram li serê de be nabe qamişloka avînê, tiştik jê kêm dibe. Îca ez vê bînim ser zimên nam tu cara negotiye. Ev cara ewil ez dibêjim Aram berê li Qamişlê bû. Lê hin wextê ku Stalîn bû, bû çawa bêjin Stalîn bû Xuruşov bû Berjinêv gelek cî belkî min ji bîr bin di ortê de ewana tim qem bû yanî azadî tim nebû. Qem el hurriyat, azadî tune bû kes nikare ji wir derkeve. Bes wextê çawa dibêjin Gorbaçev hat perestroîka hinkî dest pê kir yani hebkî îcazet da ku xelk derkevin herin bên. Ew ê hat ew ê. Ew cara ewil hat piştî hifqa sal derket daket Qamişlê û Qamişlê çû Helebê ji ber ku Ermeniyê wî jî li Helebê hene û Kurd jî li wir pir in. Ê evaya heflek Heleb çêkir ev beşik Ji beşê wê. Hefla Heleb hatibû tomarkirin tescîlkirin ser kasêtikê. Bi rastî çûm ser înternet ez matmayî mam êno çawa ev li tê tune ye bes min fêm kir çima ne wadih bû. Lê feqet ême em çûm mes wekî di guhdarî kir û hem tu lê vegeriyan manê em wê wilo bi xweşbûnayê bihisin. Ev e beşik ji wê, ji wê Hefla Heleb. Îca kî sal belkî sala 80 û tiştek bû nizanim. Ez vê jî bêjim ji we re û wextê dibêjim Aram jî ew jî ew jî eşqê Qamişloyê. Îca hev em 74 hatim Fransa dehê September 84. Yani av Eylûl av Eylûl Tişrîna Tişrîna yekê ye. Dehê Tişrîna yekê 74 ez hatim. Qulûbî 75 bi rastî li Fransa wî çex gişî ha bigere hebûn bes nedîtî bûn. Ê got yanî hevalê Kurd got hevdû ji her çar perçê Kurdistanê ya got hevdû nas dikirin teqrîben sî hebik hebû. Me hevdû didît kêfa me gelek ji hevdû re dihat. Yek ji wana Kendelnezan serokê Mehedel Kurdî fî Parîsê yanî serokê wî çaxê 75 em gelek dost bûn û hîn jî em dost in. Eger ne mutbadil êm ji alî xwe dibêjim yanî êm kêfa min gelek jêr tê. Wî çaxê çû ew ê di utlê de havînê utla havînê bû wek ebeden rojnamevana ew musecilê gul û tesecilîn ser ser bantê mezin a avêt milê xwe û çû Êrîvanê. Li wê derê got a got teqrîben arşîva ez pê zanim negot walla ez zanim yanî teqrîben arşîva a radyoya Êrîvanê giş secilan xwe ro anî. Bes got ji me re ez vîna li vir întîha dikim ji ber ku çîrok dû dirêj dibe. Îja ji me pirsî digor yanî fi siyaq el hedîs yanî ajitina çîrokê di go golam Aram Dîkran jî dît. Êm got ne got çi ne got çi vir di wê din got wellahî hîn gelek beriya Qamişlo kiriye. Qamişlo dostê min li wir pir in, merivê min, hevalê min got min gelek beriya Qamişlo kiriye. Min dixwast vê ji war bêjim. Û ez hêvîdar im dilê we bû ez zanim kêmasî jî hene. Deng jî û saz jî vir duwê dim. Hevaltî, mervantî, mafê we heqê we bibîn di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta carekî dîn silav û rêz.